Ka gog em li ser armanc bipeyvin, armanc. Mirov her yek armancek wî heyî. Ji armancnî hene pak in û armancnî ne pak. Armancê pak jî ku bi çi destikan û alavan tu karê bigihêyî. Armancên pak û baş Got tu alavnî, di riya alavnî ne baş tu bigihêyê, ji xwe ew armanca te jî ku tu bigihêyê jî ber avê tî dibe. Kam bêjin pêşî got ev armancê pak û baş te di riya alavnî û destiknî ne durist û ne pak tu gihiştêyê, ji xwe te ew armanc ber avê tî kir. Te ew armanc kuşt. Û tu jî pê re ne pak dibe. Tu jî pê xwe ne paqij dike. Bi wan alavên ne ne paqij, ne pak. Lê armancên ê ku ne pak, ne paqij bi xwe navê wan, navê wan armancê ne pak û ne paqij. Ew herdem alavên wê, destikên wê, riyên wê ew ne riyê durist in, ne riyê paqij in, ne riyê pak in. Û armanc baş û ne baş, pak û ne ne pak ev li ser mirov dimîne. Ku dibîne ka ev armanc qenc û baş e yan ev armanc ne qenc û ne baş. Bûyî li ser mirov a. Lê gelo pîvanên mirovan durist in? Ev jî pirsek girîng e em ji hevdu bipirsin. Ew pîvanên tu dibêje armanca me, tu dibêje armanca min ku ez bigihêm cihekî bilind boy ez karibim kesan kêm bikim, biçûçik bikim. Ê baş ev armanca te paqij e? Na, ne paqij e. Ji ber ku mebest jê ne paqij û ne pak e. Mebesta te jê ne paqij û ne pak e. Rast ku armanc pak û nepakiya wê dimîne li ser mirova, ev her yek wê bêje armanca min durist û rast e, lê namane tiştnî giştî jî hene. Tu çiqasî bimîne armanca te pîroz û baş û ku tu bigêyê, ev armanc gogê stemkariyê, zehmetiyê, nebaşiyê bigîne kesinî din, bi xwe ji qenciya xwe derdikeve, ji başiya xwe derdikeve, dibe armancek nebaş.